Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna xweparastinê bisekinin. Mirov dikare xweparastinê welê pênase bike. Hûrê kûr û zêde meşandina siyaseta demokratîk îfade dike. Xweparastin polîtîka ewlekariyê ya civaka exlaqî û polîtîk e. Ya rastî, civaka nikaribe xwe biparêze, wesfê wê yê exlaqî û polîtîk maneya xwe ji dest dide. Civak di rewşeke bi vî rengî de yan bûye mêtîngeh, heliyaye, dirize, yan jî li ber xwe dide, dixwaze ji nû ve rengê xwe yê exlaqî û polîtîk bigire û fonksiyonel bike. Xwe parastin navê vê pêvajoyê ye. Rêber Apo, di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de bi van nirxandinan mijara xweparastînê ronî dike. Di cîhana zindî û ruhberan de her cûre û cereb li gorî xwe xwedî sîstemeke parastinê ye. Cûreyekî bi tenê yê zindî ya tune ye ku bê parastin be. Heta mirov dikare li gerdûnê berxwedana her elementî û her perçikî ji bo parastina hebûna xwe weke xweparastinê şîrove bike. Berxwedana li dijî deformebûn û derketina ji xwebûnê eşkere bi têgînên xweparastinê tê îfadekirin. Kengî ev berxwedan têk biçe, ew element an perçik diguhere, ji xwebûnê derdikeve, vediguhere hêmaneke din. Di cîhana zindiyan de kengî berxwedana xweparastinê bişkê, hingê ew zindî yan ji bo zindiyên din dibe xwarin an jî dimre. Heman sîstem ji bo civak û cinsê mirov bi zêdehî di cih de ye. Cûreyekî narîn mîna mirov û civaka wî, hebûnên li tahlûkeyan vekirî xweparastineke wan a bi hêz nebe nikarin hebûna xwe demeke dirêj li ser piyan bigirin. Li cem cinsê mirov parastin bi qasî ku biyolojîk e, ew qasî jî civakî ye. Parastina biyolojîk li cem her hebûna zindî ji aliyê xerîzeyên parastinê ve tê pêkanîn. Parastina civakî jî bi hevpariyeke tevahiya ferdên komê tê bicîhanîn. Heta li gorî derfetên parastinê hejmara komê û şêweyê rêxistiniya wê timî diguhere. Parastin yek ji fonksiyonên bingehîn ê komê ye ku dimeşîne. Jiyan bêyî parastinê tu carî nameşe. Tê zanîn du fonksiyonên din ên bingehîn xwe xwedîkirin û xwe zêdekirin e. Çawa ku xwe xwedîkirin û xwe zêdekirin nebe zindî û ruhber nikarin jiyana xwe dewam bikin, bêyî xweparastinê jî nikarin jiyana xwe dewam bikin. Encamek din a girîng ku mirov dikare ji cîhana xweparastinê ya zindiyan bigire ew e, ev xweparastin bi tenê ji bo parastina hebûnê ye. Li ser cûreyên xwe, heta li ser hebûna cûreyên din sîstemên mêtînkarî û serdestiyê ava nake. Cara pêşî li cem cûreyê mirov sîstemên serdestî û mêtînkariyê pêk hatine. Di vê de pêşketina zîhnê cûreyê mirov ê rê li ber derfetên mêtînkariyê vekiriye û bi vê ve girêdayî bi destxistina berhemê zêde bi tesîr bûne. Ev rewş ne bi tenê bergiriya hebûna xwe, her wiha parastina nirxên kedê ango şerên cîvakî jî bi xwe re tîne. Li gorî şertên berbiçav ên Kurdan, xwe parastin tevahiya dîrokê ji bo wan her tim girîng bû. Ji ber ku komên Kurdan demeke dirêj û hûr û kûr bi şoreşa neolîtîkê re rabûn û di dereceya yekemîn de paşatiyê wê bûn, timî bi êrîşan re rû bi rû bûn. Ji ber hatin û berhemên zêde yên şoreşa cotkariyê li kevana bi bereket, timî êrîşan di rojevê de cih girtin. Bi hezaran salan bi vî awayî dewam kir. Piştî ku sîstemên şaristaniyê yên li ser berhemên zêde xwe bi pêş xistin, hêzên xwe di çarçoweya bajar, çîn û dewletê de ava kirin, dema êrîşên wan ên bi pîlan û sîstematîk jî dest pê kir. Ji şaristaniya Sumeran heta bi hêza herî dawî ya hegemon a şaristaniya serdest a roja me ya îro, Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê, bê hejmar hêzên şaristaniyê êrîşên wan ên yekser an neyekser li ser herêmê û komên wê kêm nebûne. Bi modernîteya kapîtalîst re êrîşên 200 salên dawî ketine kirasekî din û rengekî din girtine. Ji serdema destpêkê ve weke yekeyên qebîle û eşîran li qadên çiyayî bergiriya hebûna xwe kirine ango xwedî sîstemeke xweparastinê bûn. Lê li hemberî amûrên êrîşê yên bi sîstema kapîtalîst re derketine holê, ev sîstema wan a bergiriyê kêm ma û têrê nekir. Cara pêşî ye ku tahlûke çêdibe hebûna xwe ji dest bidin û ev dikeve rojevê. Ji aliyê Kurdan ve avahiya netew-dewleta modernîteya kapîtalîst ne bi tenê azadiyê wan ji destê wan digire, di heman demê de dibe sedem ku hebûna wan jî bikeve tahlûkeyê. Di nava sînorên siyasî de bername û çalakiya tek ziman, tek netewe û tek welat hatiye meşandin û di nava wan sînoran de jî ziman, netewe û welatên din bi înkar û îmhayê re rûbirû bûn. Kurdistan hat parçekirin û netew dewletan Kurdên li her parçeyê xistin nava diranên înkar û îmhayê. Netew dewletên ku hêzên hegemonîk piştgiriya wan dikirin, tasfiyekirina Kurd û Kurdistanê weke polîtîkayên bingehîn qebûl kirin. Kengî berxwedana xweparastinê ya Kurdan kêm ma û şikest, hingê dor hat hilweşîn û jevdeketina civakê û bi vê re komikên civakê yên mayî bêne asîmlekirin û tasfiyekirin. Di avakirina Neteweya Demokratîk a KCK'ê serenavekî girîng ê bernameyê û bêyî wê nabe xweparastin e. Ango sîstematîka xweparastineke mayînde wê çawa bibe? Netewdewletên yekdestdariya hêza sîlehê bi tenê di destê xwe de digirin û kengî keysê lê dibînin di polîtîkayên nû yê înkar, îmha û asîmîlasyonê de bi kar tînin û ev yek jî KCK'ê neçarî sîstemeke mayînde ya xweparastinê dike. Ji bo jiyaneke hevpar bi netewdewletan re şert e ku bi kêmanî nasnameya Kurd û jiyana wî ya azad bi destûra bingehîn bê mîsogerkirin. Bêguman mîsogeriya bi destûra bingehîn têrê nake. Wekî din divê bi statuyên bi qanûnan bê diyarkirin li şertên berbiçav ên vê mîsogeriyê bê pirsîn. Ji bilî parastina neteweyî ya hevpar a li dijî derve, karûbarên ewlekariyê yên hundir divê civaka Kurd bi xwe pêk bîne. Ji ber ku herî baş civakeke bi xwe pêdiviyên xwe yên ewlekariya hundir dizane û dikare bi awayekî di cih de pêk bîne. Lewma divê netewdewletên pêwendîdar, netewdewletên navendî Tirkiye, Îran, Iraq û Sûrî di polîtîkayên xwe yên ewlekariya hundir de reformên girîng bikin. Kengî çareseriya demokratîk û aştî pêk hat, divê KCK jî hêzên xweparastinê ango Hêzên Parastina Gel, HPG, ji nû ve bi rêkûpêk bike. Bêguman ji bo ji nû ve bi rêkûpêkkirinê qanûnê nû divên. Eşkere ye ku sîstemên mîna alayên Hemîdiye û cerdevanên gundan wê neyên qebûlkirin. Lê li ser lê li ser bingehê lihevkirina bi netew dewletan re û di çarçoweya ewlekariya hundir a qanûnî de ji nû ve bi rêk û pêkirina hêzan mimkin e. Eger bi netew dewletên peywendîdar re lihevkirin nebe, KCK wê hewl bide bi awayekî yekalî avakirina neteweya xwe ya demokratîk di çarçoweya parastina tevahî alî û şaxên wê de hêzên xwe yên xweparastinê ji aliyê hejmar û naverokê ve li gorî pêdiviyan ji nû ve bi rêk û pêk bike. Hêzên HPG yên ji nû ve bêne bi rêk û pêk kirin, wê ji parastina avakirina netewebûyîna demokratîk di her qadê û aliyî de berpirsyar bin. Wê bi awayekî hêja otorîteya neteweyî ya demokratîk ava bikin. Ji ewlekariya mal û canê ferd welatiyê neteweya demokratîk berpirsyar bin. Li dijî tevahî pêkanînên şerên eskerî, polîtîk, çandî, civakî û derûnî, netewdewletê yên gihîştine asta qirkirina çandî bi awayekî domdar di rewşa şer de bin. Hebûn û azadiya Kurdan û Kurdistanê bêyî xweparastinê nabe. Demeke dirêj wê bi amûrên sermaye û desthilatdariyê re di nava hev de jiyan bidome. Girîng e ku mirov du şaşiyan neke. Şaşiya yekemîn, mîna mîhê teslîmî gur dikin. Divê mirov ewlekariya xwe radestî nîzama yekdestdariyê neke. Encamên vê yên têkbir bi hezaran mînakî derketine holê. Şaşiya duyemîn ew e, mirov li dijî dewletê bi paroleya tavilê bibe weke dewletê rabe û ev tê wê maneyê hewl dide bibe amûrê desthilatdariyê. Ezmûnên sosyalîzma pêkhatî di vê mijarê de têra xwe mirov ronî dikin. Ji lewra xweparastineke manedar û kêrhatî di dîrokê, roja me ya îro û siberojê de. wê bibe hêmanekî şaristaniya demokratîk ku nikare paşguh bike. Em vê hefteyê li ser têgîna xweparastinê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.